êrîş û êsîrgirtinên Siyonîstên îşgalker berdewam dike vê carê jî çeteyên îşgalker li Qudsê zarokekî 10 salî êsîrgirtin. Ev dîmenên ku li ser medya civakî hat parvekirin, careka din rûyê qirêj ên Siyonîstên îşgalkeran nîşanê dinyayê da. Siyonîstên îşgalker nabêjin pîrek, zarok êrîşan dikin û ji esîrgirtinan re yekî din hat lêzê dekirin. Çeteyên îşgalker li beldeya Bethanîna li bakurê Qudsê ku dibin îşgalê de cî digire, zarokekî 10 salî Filîstînî esîrgirt. Derbarê wexta zarokê Filîstînî tê esîrgirtin de dîmen hat parvekirin. Di dîmenan de wexta zarokê 10 salî tê esîrgirtin, xwişka wî digirî û ji bo serbest bê berdam bi polîsan re nîqaş dike tê xuyakirin. Nerazîbûnek mezin ji dîmenan re hat nîşandayîn û li gor di çavkaniyên herêmî de malumatên hat parvekirin. Zarok wek demekê hat esîrgirtin û piştre serbest hat berdan. Siyonîstên îşgalker her çixwaz bi van rûyê xwe yên qirêj rê dunyayê de dijî, saziyên navneteweyî û welatên dunyayê derbarê Siyonîstan de tüm müeydan nakin û nakevin nav tevgerekê.